Dostên hêja, çiqas em biaxivin û bi aliyê siyasetê de, aliyê organîzasyonê û lihevkirinê û dîn û mezheb û ol, lê li dawiya dawiya Kurd govenda xwe digirin. Li gundê me dema miriyekî me dimir yan li gundê Kurdistanê jî dibe wisa be, dayikên me tilîlî didan, gotin dikirin, hevalok digotin, stran digotin. Yanê em çiqas bi ked û kîn û xebat û êş û govenda xwe bigirin, lê li dawiyê dema em guhdarî muzîkê bikin, dema em hunermendeke wisa xweş, Dengxweş, nazdareke delal, em tevlî xwe bikin û bikaribe ji me re ew jî hest û hinavên hunermendiyê, hunera kurdî bîne ziman ka gelo çi ji hunermend tê xwestin, rola wî hunermendî divê li ser mesreh çi be, di warê hunerî de, di warê felsefî de, di warê têgihîştina ritmê de, Gelo teknîk wê çawa be? Gelo yanê meqûl e, guncaw e ku heme hunermend derkevin ser mesreh yan na? Ji ber ku hemû dixwazin. Fermo, fermo, fermo Nazdar, fermo. Belê. Silav û rêzê min hene ji bo hemiya serî de. Bi xêrhatina cenabê Kak Şîfa Barzanî dikim ser sera û ser çavan hatî. Hemû mêvanên rûniştî, mêvanê digel min li dîwanê. Hûn bi xêr hatin ser çavan hatin. Ez îro gelek kêfxweş im bi mêvandariya we ku li vê dê amade me. Wek te gotî ji siyasetê û ji ola hemiya her em gihane muzîkê, em gihane hestê nazik ku bi rastî huner erkekî mezin heye di şoreşa Kurdistanê de, di kevnarbûna me de. Bi rastî ev e bi sala ye ez wek hunermend Ez li gelek festîvala û ahenga û şeva derketime. Bes bi rastî bi rastî ne ku niha em şeva Newrozê me li dar xistiye û em bo başbûn û pêşdeçûna 2026 a ditaxivin. Newroza 2025 a tiştekî gelek gelek cawaz bû, gelek ferq bû ji hemî hemî ahengê dîn ku me li dar xistî. Ez jî li wêrê mêhvan bûm. Dengê te ji bo hunermendan çi ye? Belê. Dengê min ji bo hunermenda em miletek in bi rastî her çend em gelek car hez nakin gelek tedaxulê siyasetê bikin bes wek hunermendê kurd bi rastî ku hêşta gelek parçê me bindest û em têkel in digel siyasetê em jî şoreşger in şoreşa me jî bi dengê me ye bi rengê me ye em wek hunermendê kurd em hemî amade ne wek jina kurd em amade ne. Ku em jî xizmeta gelê xwe bikin di ahengên mezin de wekî Newrozê û Newroza xwe bi coş û bi xweşî em li dar bixin, çi ser pişta me bê em hene. Nazdar Xan, ji heqê we yê win wek hunermend daxwazê we hebin. Belê. Yanî daxwazê we çi ne? Belê min û kekê Na na Akif deyn aliyekî. Wela daxwazê me ew in li pişta mesrehê piçeka dî rêk û pêkî hebî organîze piçeka dî baştir bête çêkirin. Ji ber ku min bi riha xwe ez wextê hatime ez jî amade bûm li wir bes mixabin ji ber wext û piçek tarîbûnê û meselê em nîn min ez jî ez derkevime ser dikê sala borî. Ew jî ji ber wextê ez hatime qada mitîngê bi rastî bi rastî ji hezameta xelkê, ji xelkekî pir em bi zehmet gihane ser dikê. Bi çeka dî hat û çûna hunermende xweştir bibê, baştir bidê, bi sanahîtir bibê wê bo me gelek baştir bibe. Tevî wî tiştî xanim li ser dikê li ser mesreh gelo ne ji heqê we ye ku hûn daxwaz bikin ji komîta rêvebir ku gropek muzîsyenên profesyonal hebin Ku li gel we muzîkê arence bikin û lê bidin û di heme astên tona dengê we de jî bikaribin bi awayekî perfeksiyonel bi we re kar bikin. Ne ku hûn werin her yek rahê jê megrîfona xwe û tembûra xwe û saza xwe û yanî ev jî yek ji ne daxwaz divê pêk bê. Ez anha bi navê we ez ji komîtê dixwazim ger nebe çênabe Nazdar. Ez ê Gelek spas dikim ew xaleka gelek baş bû ku te anî bîra min. Bi rastî Em li ser mezinbûna vê Newrozê taxivin. Divê li gor mezinbûna vê quweta vê Newrozê em derfet bidin muzîkeke paqij û professional û bi rastî astê cîhanê de em pêşkeşî bikin. Wek hunermend me pêdivî divêt grûpeka gelek baş e muzîkê ku em bikaribin rastî jî yek du roja berî Newrozê em provayê xwe bikin li wî bajarî, em hemû berwext werin li wê rê bimînin bi awayekî rehet ji ber ku Newrozeke wisa gelek mezin Gihandina mirovî heta steycê li nav xelkî re jî gelek wext pê diçê, gelek zehmetî. mirov dikişînê wek hunermend. Divê em zûtir biçin, zûtir li wê dê amade bin, pişta mesrehê biçeka dî em bi rehetî, mirtehî, tu zanî ev şûle gelek nasik e. Nazdar, bibûre. Em bi rehetî derkevin. Temam. Gava dengbêjek nikaribe xwe li ser stêjê bibîne. Ew dengbêj yanê dûr e yan şert û mercên festîvalê tişten din e. Yanî ne guncaw e ku heme dengbêj derkevin ser mesrehê, ne wisa ye? Yanî nameya te ji wan dost û hevalên me yên hunermend ê ku li binê dikê yan ku temaşe dikin li me. Nameya te ji wan re çi ye? Yanî çawa wê belkî dilê xwe bigirin ha ji min û te. Ez dibêjim dilgirtin di wê asê de ne ez bawer nakim ji ber ku Newroz mal û milkê me hemiyan e û ekîd her sal tête pîrozkirin. Her sal jî wê hunermendên cuda di vê Newrozê de wê cihê xwe bigirin. Bi rastî ez dibêjim sêrî de mirov dikarê tiştek wisa li dar bixê ku mirov li gor wextî, li gor dema steycê mirov hunermenda hilbijêrê ne ku rêzbenda hunermendiya gelek dirêj bê bes wext kêm bê. Mirov li gor vê ez zanim cara ewil bû, gelek mezin bû. Kêm û kurtî her hene bes dîsa şêwazê am eger em berê xwe bidinê Tiştekî gelek xweş bû, gelek cawaz bû û tu dizanî ez li Almanya mezin bûme, ji çar saliya xwe ve ez li Almanya me. Gelek hevalên min ên Alman jî bi rastî gotin me tiştê hosa nedîtibû, gotî wek çi ji Kölnê got, gotî Kurdistanê Köln xistibû bin destê xwe de. Ev jî tiştek gelek xweş e. Wek Nazdar Cezîrî sibe ger tu derket li ser dikê tê xwe wek hunermend Nazdar Cezîrî bide nîşandan yan tê bibe zimanê Wan xwişk û dayîkên govendê û li Kurdistanê û li çiya û li welat û li heme devera digirin tê xwe wek nazdar bidin nîşandan yan tê xwe wek Kurdistaneke berfireh xwe bidin nîşandan? Willa ez hunermendek Kurdistanî me û ez hîtabê her çar parçeyê Kurdistanê dikim ji roja min dest pê kirî heta îro. Em ê hesab ji te bixwazin. Gelek spas. Spas. Gelek spas. Gelek spas. Ji roja roj da dostên hêja ji Kawayê Hesinkar da ta bi roja îro Newroz îmaja azadiyê ye. Berxwedan e, mafwergirtin e, nîşana Kurd û Kurdewariyê ye. Em ê berê xwe bidin Rojhilatî Kurdistanê û bibin mîvanê birêz siyasetmedar Behroz Ensarî, mamosteyê hêja wek siyasetmedar ewqas li.